بسترانên ku kêfê dixin di dilê zarokan de, Krîstiyanên bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kêfxweşiya xwe bi hatina cejna Krîsmasê ku roja ji dayikbûna Hezretê Mesîha nîşan didin. Piştî ku amadekariyên xwe ji bo pêşxwaziya vê rojê temam kirine. Berî cejna Krîsmasê, Krîstiyanên Qamişlo malên xwe bi ronahiyên rengereng dixemilînin û bi mûzîk û stranan sîmayên kêfxweşiyê li ser lêvên zarokan diyar dibin. Ew jî piştî ku Santa Claus an got Baba Noel diyariyan pêşkêşî wan bike. Tevî vê kêfê jî bavên wan zarokan naveşêrin ku cejin li cem wan ne weke berê ye û ew tenê cejnê dikin da ku dilê zarokan xweş bikin. نحن بأيام عيد الميلاد ام د کریسماسê de hertim bi xemilandina dara Krîsmasê û bi belavkirina şîrîniyan kêfxweşiyê dروست dikin. Lê ev çend sal e em merasîman tenê ji bo zarokan li dar dixin. Ji ber kesên bi temen weke me nikarin kêfxweş bibin. Ji ber ku dilê me birîndar e weke welatê me. Em hêvî dikin sala bê aştî û aramî vegere welatê me. Ne tenê mal û kolan tên xemlandin, lê xanimên malan jî şîrîniyan amade dikin da ku masayên wan di Krîsmasê de xemlandî be. نحضر هلا الحلويات في عيد ام شیرینیان د کریسمس و جشنا سر سال ده آماده دکن. من جی اف شیرینی جزاروکان را حاضر کرنه. جورک شیرینیان هیا کو هر مالک کریستیان آماده دکه. او جی کلیچنا کو شیرینیه که جزیره. كل بيت مسيحي عم يسوي الكليتشة، هي طبعا حلويات هاي جزراوية. Cejin cejna zarokan e û tiştek dilê zarokan di cejnê de xweş nake weke cilûbergên nû. أنا وماما نزلنا از بدایکی خواره چومه بازاره. کنجه نوج من را کرین. از گلی که کیف خوشم جبر کو جشن نزیک بویا. العيد قرب. Bê dara Krîsmasê jî kêf temam nabe. Santa Claus jî hemû diyariyên ku pêre mane pêşkêşî zarokan dikin.